Di derbarî kombûna Asîtana di gera xwe ya heftemîn de ji bo qeyrana Sûriye di riya Skypeê re ji Londonê birêz Zara Salih bûye mêvanê me. Gelek spas bo beşdarîbûna te birêz Zara. Gelo li gor nerîna te wê çi di vê kombûnê de bê giftigo kirin? Belê silav bo te û bo hemû guhdarên ew temaşevanên Dengê Amerîkayê bi Kurdî. Belê weke ku em dizanin yanî Asîtana bi xwe ji destpêka xwe de dihate diyarkirin ku xwediyê wê çi Rûsya çi Tirkî çi Îran jî ew dixwazin di war aliyê beşê leşkerî li hundirê Sûrî de bi cî bênin. Yanî weke ku em tev dizanin her çar deverên aram yanî kêmkirina şer Di wan civatên bihûrî de ya şeşa de ya dawî devera Idlib bû ku heta niha jî xweşik dawî nehatiye lê weke ku hate zanîn ku di vê gera hefta de wê bêhtir doseya girtiyan wan kesên binçav bûne yani gelek kes hatina revandin gelek gelek kes hatina kuştin û kesek çarenivîsa wan nizane Bêhtir wê weke dibê tekez bikin ser vê vê doseyê. Ev doseyê ha jî di baweriya min de wê gelekî giring e û kûr e ji ber ku weke em dizanin bi dehê hezara belkî bi sedê hezara kes hene ku di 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 zindanên rejîmê de ne û li aliyê din jî li cem hêzên opozisyonê ne û hêzên tendira weke DAIŞ, weke Cebhet Nusra, weke hêzên Sûrî ê opozisyonê ê leşkerî ev kesê ev kesê girtî yanî çi sivîl çi kesên ê leşker ji aliyê opozisyonê wele ji aliyê rejîmê bibê ev kesê ha kes çarenivîsa wan nizanê. Ev ev doseya ha gove bê baweriya min de wê gelekî wê tiştin dî bên guhertin ji ber ku wî çaxî belkî ev Doseya bê hildan nav civata navdewletî ya Encûmena Ewlekarî ye ji ber ku gelek tiştên xirab hatine kirin. Belê. Doktor em werin li ser karê vê ev kombûna Asîtana Goana di gera xwe ya heftemîn de yê. Gelo li gor nerîna te wê karibe çi bike ji çareseriya Sûrî ve ya siyasî bi taybetî? Çi karibe di xelkê Sûrî? Weke em weke tê zanîn yanî bêhtir ev ev warê leşkerî ye. Civata yanî civata do îro wê weke me gotî ser girtiye ya kesê winda. Ev na ev na bi rastî beşekî gelekî giring e ku ji bo ev kesê han îro çarenivîsa û çareser bê. Lê û ew deverên aram jî bi cî bibin xwediyê misogerên vê Planê ku karibin vî vî tiştî bi kar bên lê di warê siyasî de di baweriya min de Astana wê nikaribe tiştekî birêve bibê tevlû ku bingeha çareseriya siyasî leşkerî ye lê ew weke dibê hate zanîn ku bêhtir erkê wan erkên wan xalên leşkerî ku li erdê pêk bînin ev ê bêhtir weke dibê arîkar bê ji bo proseya siyasî ya ku li Cinêfê yan jî li deverine dî pêk tê. Weke weke niha em dibînin ku Rûsya jî dixwaze îro civatekê çêke li Rûsya bi xwe ji bo kombûnekê ji bo opozisyonê û rejîmê bi hev re yanî ev na dibe weke alîgir ji bo proseya siyasî. Belê. Doktor zorim ser aliyê Kurda rola Kurda Kurd beşekî girîng in di Sûriye de û di qeyrana Sûriye jî karvedana wan gelekî li ser erdê jî heye di aliyê siyasî de jî. Gelo wê ew rola wan çi bi di van giftigoyê ku niha dibin? Bandora tiştê ku li Herêma Kurdistanê çêdibe wê li ser van giftigoya hebin yan na? Belê yanî îro rola Kurda di hundir wê Sûriyê de bi rastî gelekî giring e û cihê xwe girtiye ji ber ku Kurda îro yanî bi hêza xwe leşkerî yanî gelek deverên hestiyar girtin yanî yanî neft û xaza Sûriye bêhtir distê Kurda de ye. Yanî zêdeyî ribek Sûrî di bin destê Kurda de ye. Ev ne hemû kaxezên gelekî xurt in ku Kurd karibin bi van kaxezan mafê xwe mafê xwe weke kêmayî otonomî di bin hundirê rejîmeke federal de tekez bikin bi riya hêzên navdewletî weke Amerîka û Rûsya. Ev naya gelekî giring e. Tevlû ku îro Kurd beşdarî Cinêfê jî nabin weke PYD em bêjin ya ku xwedî hêz e. Lê lê ji bîr neke ku îro Amerîka jî û Rûsya jî dixwaze ku îro Kurd bi yek yanî weke hêzek weke weke nûnerê miletekî beşdar bin di hemû guftûgoyên siyasî de ji ber ku wê di çareseriya Sûrî de wê helbet behra Kurdan hebê di vê pişkê de yanî pişka me gelekî xurt e ku em karibin fêdê ji van hêzên xurt bikin em karibin mafê xwe ya. Çareser bikin. Belê doktor, belê doktor Birêz Zara Salih ez gelek spasiya te dikim bo beşdarîbûna te wekû endamê Bîroya Siyasî ya Partiya Yekîtî ji Londonê tu me re bû gelek spas. Spas.